He kovan baqî nivîsî azadî û bombe. Têgiha azadiyê bûye xem ji bêxemiya min re îşev. Dûxana cixareya min azadî û bombeyan tîne bahev. Piv dikim dûxanê, dûxan difire quncikên tewanê û hew şibandinek dimîne li dewsê. Nemazanim bê ka azadî zêde dişibe bombeyan an bombe zêde dişibin azadiyê. Du tulîkêm zêyekî diavêjin binê azadiyê. Azadî dibe bombe û welatê min dibe nexşeya teqînê. Tilîkek pê li bişkokekê dike, îja bombe dibe azadiyeke serserî û cardin teqîn dibe encama nihayî. Çîrokbêjin çîrokên pîr ji dayîka dengbêja sehneyên sor re dibêje qelenê azadiyê sor e, yê bombeyan jî reşeke çamin. Zû pirtûk û pariyên ewladên xwe ji ernîgariya azadiyê berhev bike û em biçin. Berê her çûyînê berbihatinê ve ye, lo bavê min û diya min. Hatin rêya herî bi keleme, kelem di canê kelamê re diçe û axîna kelamê dest pê dike. Wekî çîroka azadî û teqînê. Loma divê tu bilezînî û em biçin ciyekî got azadî hîn neçûyê û bindestî hîn ji dawa diya xwe neketiye. Tu zanî tu çi qas heywanekî heywanî. Nizanim çi qas çime, bes niha pir meşxûlim. Lewra dunyayê ji ber neyûnûkê lingên te paqij dikim. Dev ji dunya di ber neyûnûkê lingê min de berde. Niha azadî di serê min de diteqe û pirtikên laşê zarokên min li koncalên bindestiyê belav dibin. Bindestî fetişîzm û feşîzma xeyalên koleyan e û azadî xeyalên koleyan eşkere dike. Keça min û diya min. Lewra azadî ne azadî ye, raza eşkerekirinê ye. Di bindestiyê de rihê kole xwe dibin li hêfa mexdûriyetê de vedişêre. Da karibe doza nasnameya şoreşkeriyê bike. Loma azadî ne dikare rihê kole azad bike. Ne dikare xwe ji rihê kole azad bike. Te çi negot û negotina te çi got, bavê min û lawê min. Min got şoreşkeriya romanivîs kujere. Şoreşkeriya romanê jî hilweşînere. Gava romanivîs şoreşker be, roman dimire. Gava roman şoreşker be, afirandin diwelide.